Guhdarên hêja û bixêratin Pistepist podcastê ez Hîvran îro li stûdyoyê mêvaneka min ê taybet heye. Mêvana min Navjîn e. Navjîn bixêratî. Silav. Îro ez û Navjîn li stûdyoyê em ê hewl bidin ku li ser mafê zaroka biaxivin. Lê di pêşê em dixwazin te piçekî nas bikin Navjîn. Dikarî bi kurtasî xwe bidînasîn? Ez Navjîn, 11 salî me, diçim pola pêncemîn. Ez bawerim we ji dengê Navjîn û xwenasandina wê jî fehm kiriye ku Navjîn zarokek e. Tu çend salî yî Navjîn? 11. 11. Ji bo me ev beş taybet e, mêvana me jî taybet e. Ji ber ku cara ewil e di Pistepist podcastê de em zarokekê re qeydê digirin. Ji bo me jî kelecaniyeka cuda ye. Navjîn rojeka te çawa derbas dibe? Ez sibeh dor 7:30 yar dibim. Xwe amade dikim, taşya xwe dixwim û diçim dibistane. Saet 4:50 têm malê hinek dişoxilim, an jî pirtûk dixwînim. Bi malbata xwe re wext derbas dikim, saet 10 dirazim. Baş e. Ji bilî dibistanê tiştekî ku tu dikî heye? Ez Amûrlê dixim. Kîjan? Def yani Def. Erbané jî dibêjin. Pir baş e. Ez bawerim tu li Zarok TV te dest bi dublajê jî kiriye hêdî. Erê. Wekî ku me jî fehm kir hevaleka me ya bi pir alî ye. Em jî serkeftinê dixwazin ji bo te. Navjîn bi te zarokbûn tiştekî çawa ye? Xweş e an xirab e? Gorim zarokbûn tişeka pir xweş e. Bi keyf û bi lîstik jiyan gorim tişeka pir xweş e. Lê ji bo ku pir nikarin biryarên mezin bigirin, carna dixwazim zûga mezin bibim. Ji ber ku tiştê ku tu dibêjin wek zarokek tê qebûl kirin û ez bawerim gelê cara ji ber ku tu zarokî hin tiştên paşguh kirin. Min wisa fehm kir. Yani erê hin. Rast e. Wekî din em dixwazin piçekî hêdî û em werin ser mijara me, li ser mijara me em biaxivin. Ez bawerim te têgiha mafên zaroka bihîstiye. Erê. Bi te çi ye mafên zarokan? Mafên zarokan dibêjim qey mirovên ji 18 salî biçûktir yani zarok ji bo bi tenduristî û bi perwerde bijîn hatiye çêkirin. Belê rast e. Di fermiyetê de yani di hukukê de jî ev pê nas e wisa ye bi rastî. Ez jî çend tişta dixwazim li ser zêde bikim. Hin agahiyên teknîkî bidim yani. Mafên zarokan ji hêla neteweyên yekbûyî wek peymana mafên zarokan hatiye qebûl kirin. Di sala 1989 de ev peyman hatiye qebûl kirin. û di dinyayê de 193 welat vê peymanê qebûl kirine. Tirkiye jî yek ji va welata ye lê mixabin hemû mafên ku di wê peymanê de nivîsîne nayîne cî. Wekî te jî got mafê lîstikê mafê jiyînê di nava vê peymanê de hene. Heft mijarên sereke hene di vê peymanê de. Ez bi kurtasî behsa wa bikim, paş re em vê pirsê derbas bibin. Yek mafê jiyînê ye, mafê perwerdeyê, mafê tenduristiyê, mafê parastinê, mafê lîstikê, mafê fikirandin û xwe îfadekirina bi awayekî azad û herî dawî jî mafê jiyandina cem malbata xwe. Ev hemû di nava vê peymanê de cî digirin. Navjîn bi te çima têgihek bi navê mafên zarokan derketiye holê? Gorim min ji bo ku zarok nikarin tenê bijîn û nikarin berpirsiyariyê mezin bigirin yani nikarin perê qezenç bikin ez jiyana xwe dûm bikin ev maf hene. Te pir xweş bi min ravekir yani çima negotine mafên mirovan bi taybetî gotine mafên zarokan wekî te jî got yani zarok hin tişta bi tena serê xwe mixabin nikarin birêve bibin. Ji ber ku ew pêvajoya zaroka ya mezinbûnê hêjî berdewam dike hem ji alê fîzîkî hem ji alê zîhnî ve ew pêvajo ji bo wa hê temam nebûye. Ji ber vê yekê jî negotine mafên mirovan, gotine mafên zarokan. Navjîn, bi te zarok divê herî zêde di kîjan mijaran de xwedî mafê axaftinê bin? Gorî min
biryarên derheqa we de ji bo ku hekî zarok nexwaze nikare bi zorê dereka dê an jî bi kesên nas nakî bijî gorî min ev e. Bi min jî wisa ye yanî carna em mezin ji bîr dikin ku biryara zarokekî bipirsin û bêyî wî herin ciyekî. Wek mînak yani mînakeka basît e. Di nava malbatê de jî ev piskirêk heye û gelê caran mixabin li dibistanê jî heye. Bi te li derdora te piskirêka herî mezin a zarokan çi ye? Piskirêka herî mezin wekte zarok biştexîne ji piskirêkekî we hebin mezin wa godarî nakin an jî godarî bikin jî çîk dibêjin ya tamam dibêjin an jî tiştek Derbas dikin. nakin. Evet. Gorî min Di nava malbatê de em bêjin ev e. heman tişt. Ere yani gorî min jî derheqê malbatê derekî de jiyandin bajareka diyan ji welatekî dî gorî min divê zarok kare bipirsin. Gere fikra zarok jî jê bipirsin. Bi te li dibistanê piskirêkek wisa heye di navbera zarok û mamosteyan de an jî di navbera zarok û meziniyên din de? Gorî min ji bo her tişê derbas dare ji bo ku rastî jî tişeka girîng e yani. Rast dibêjî bi min jî. Bi te zarok dizanin dema ku tiştek bi serê we hat an jî mafekê we hat binpêkirin dikarin serî li kîjan mekanîzmayan bidin an jî çi bikin? Gorî min pirê wan nizanin ez jî tam nizanim lê hekî ev tişt derheqê malbatê be an jî jer vebe gorî min hep piştî divê malbatê re bêjin. Ez wisa difikirim dibistanê bêjî mamostekî be. Belê rast e wekî din em bêjin mesela ez bawerim di jiyana te de jî heye kesên ku tu ji wa bawerî dikarî serî li wa jî bidî an jî li wa bigerî di mijareka wisa de. Navjîn rojek ku hemû mezin li te guhdar kiribûna dê bixwasta ji wan re bibêjî çi? Ez ê gotibam kî zarokên li kuçeya de an jî yanî yên pêmal re çareserî bibînin ji bo ku wekte bibînim pir xemgîn dibim û dixwazim çareser bikim lê destê min tiştek naye. Ez ê vê gotibam û ez ê gotibam mafên zaroka bînin cih. Ez ê vê gotibam. Gorî min. Navjîn ez gelekî spas dikim bi min sohbetek xweş bû. Tu ji piştî dibistanê derketî hatî virî betlandî jî zanim. Lê dixwazim pirseka dawî bipirsim û em xilas bikin. Tiştekî ku tu bixwazî lê zêde bikî heye gelo. An jî ez wisa bibêjim gelek kesên hem biçûk hem mezin vê podcastê ew ê guhdar bikin. Tiştekî ku bixwazî ji wan re bibêjî heye? Hekî vê tişte kesên mezin godar dikin ez were dixwazim mafên zaroka bînin cih û were xirab tev negerin. Gelek spas dikim Navjîn ji bo hatina te. Em niha hatin dawiya vê beşa xwe heya beşeka din bimînin di xweşiyê de.